Li hemberî Sûriyê ku 48 roj in berxwedana gel a bêhempa didome, hêzên dewletê êrîşên xwe giran kirin. Hêzên dewletê ku bi hefteyan e Sûriyê dorpêç kirine û bi hezaran leşker, polîs, tîmên taybet û cerdivan bi çekên giran êrîş dikin jî nikarin bikevin navçeyê. Li Sûrê bombebarana ku di saetên sibehê de dest pê kiriye bê navber didome û dengê teqînan li hemû bajêr belav dibe. Li gel topbarana giran helîkopterê polîsan jî li ser taxên berxwedanê digere û derbarê cihên ku dê êrîş lê were kirin agahî û koordînatan dide. Hat ragihandin ku di pevçûnên ku li navçeya Sûrê de polîsekî jiyana xwe ji dest daye. Hate ragihandin ku di êrîşên giran ên li hemberî Sûrê de guleyek topê li mînara mizgeftê Hacı Hamît a ku di nav gel de bi navê Mînara Spî tê zanîn ketiye. Di êrîşê de mînara mizgeftê hilweşiya. Her wiha tê zanîn ku di êrîşan de dêrên dîrokî yên li heman taxê jî hatine texrîbkirin. Hat ragihandin ku hêzên dewletê yên nikarin bikevin navçeyê malên dîrokî bi kepçeyan xira dikin û hewl didin pêş de biçin. Li Sûriyê hedefa topan mizgeft in. Hat îdiakirin ku mixur û xurdeyên malên hate xirakirin jî bi kamyonên karê navê yên dewletê ve ji nav Sûrê tê derxistin. Şêniyên navçeya Sûrê bertekên xwe li hemberî êrîşan anîn ziman û diyar kirin ku ew dest ji malên xwe bernadin. Em 45 roj em di hundir da bûn. Nedîştem derkevin derva. Topa davêjin, gaz bombası davêjin, gule têne mala me, têne heşa me. Lê hevalê min şeker xiste dibêje, ez ji qelbê xwe sê car acû bûme, qelbê min diêşê, em nêrbû derketa derva, ceyran tune. Em di hundir de êsîr bûn, em nêrbûn derketa derva. Ev çi derd hate serê me? Hema Kurd, Kurd, ma Kurdan çi kiriye? Ma ê dinê çi kirine ku heta Kurd jê mane? Navê ne çavmiş bû. Ne li me îşe ne li me kar e. Van gunena van sengelê me tev dimirin. Xwîna wan erdê ye gunena. Bariş em xwedane. Evet mümkün. Bi teqin û em hez nakin ew ku bibe. Em hez dikin li hev bê. Em wî dixwazin. Wekî din em tişkî naxwazin. Biz barış istiyoruz bu olaylar dursun.